Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xwedê Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Heştê heyva Zilqe'dê ji sala 1442 piştî ceta Pêxember aleyhissalatu vesselam û hejdehê heyva Pûşberê heyva Hezîranê ye ji sala 2021 roja Înê. Li gundê Xelîla gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja em vê weşana ha zindî dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam 40 hedîsên bi zimanê Kurdî ku em gihane hedîsa 15. Ebu Hureyra Xuda jê razî bê dibê Resûlê Xuda halo gotiye sallallahu aleyhi ve sellem kesê ku îman û baweriyê bi Allah Teala û bi roja qiyametê anî bê kesê ku îman û baweriya wî bi Allah Teala û bi roja qiyametê hebê bila qenciyê tişta xêr bila bibêjê yan jî bila bihesênê sukût bike. Gelê temaşevanan, Îslam eleqa û têkiliya xwe ji hemû îş û karên me mirova û însana têne. Yanî li vê dinyayê em e na ser û dilê xwe na. Ji xwarin û vexwarinê bigira, ji xeberdanê, ji cil û berga, ji razanê, ji zewacê, ji ticaretê, ji hemû îş û karên me eleqe dike. Ji hemû îş û karê me re rêbaz anîna. Yanî Allah Teala ev ziman daye me, heme tu bi vî zimanî tu çi xeber bidê esil tu wî kêfa te çi bixwazê tê wê biştexilê wilo çê nabe. Ev zimanê ku Allah Teala daye divê ku tu vî zimanî bi tişta xêrê de, tişta ku Xuda û pêxember pê razî ne, gotiye qenc e û baş e divê ku tu di wê de bişixulînî. Keyfa te çi xwest ez ê wê ênime ser ziman çênabe. Ziman ne zimanê te ya. Ne te av ziman bi xwe ve kiriya. Ne bavê te û diya te di mal zaroka dê de ev ziman bi te ve kirin. Ne bavê te û diya te te elimandine axaftin û xeberdanê. Ve Er-Rahman allemel Quran xeleqel insan allemehul beyan. Divê Rehman însan elimandina Quranê, însan xuliqandina û elimandiya xeberdanê. Naxwe ew Allahê ku ziman dayê me, ew Allahê ku em elimandine xeberdanê, divê ku naxwe xeberdana me jî li gorî rizaya wî bê. İslam eleqa xwe ji hemû tiştê me têne. Naxwe Gotiye kesê ku bawermend be, îman û baweriya wî bi Allah Teala û bi roja qiyametê hebe, ya bila xêrê bêje, tişta qenc bêje yan jî bila bihesêne. Ev yek. Ya di dua, kesê ku îman û baweriya wî bi Allah Teala û bi roja qiyametê hebe, bila qenciyê li cîranê xwe bike. Bila ji cîranê xwe re î qenc û baş be. Dîsa kesê ku îman û baweriyê bi Allah Teala û bi roja qiyametê anîbê bila qenciyê li mêvanê xwe bike. Bila ji mêvanê xwe re îkramê bike. Qencî û başiyê bike. Bi her awayî. Bi xeberdana xwe qenciyê jê re bike. Bi xwarin û xizmeta ku wê jê re ke bi her hawayî ji mêvanê xwe re qenc bê. Naxwe însanekî ku bê ez bawermend im, îman û baweriya me bi Allah Teala û bi roja qiyametê heye, heta ku ew îmana wî ew îmana wî tekûz bê, ew îmana wî dereceyê wê bilind bê, divê ku yan xêrê bêjê yan bihesênê. Ev yek. Divê ku ji cîranê xwe re qenc bê, îkrama mêvanê xwe yanî cîranê xwe bike ji qenciyê xwe re baş bê û divê ku ji mêvanê xwe re xizmetkar bê. Belê gelê temaşevanan. Di hedîseke dinê de Pêxember aleyhissalatu vesselam bi zimanê xwe dibê ne ji qenc tişta qenc bê dibê nebêje. Û destê xwe dirêj neke îlla bal tiştê xêr ba. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji Muaz re digotiye ya Muaz tê her tim selametiyê de bê bi şertê ku tu sikûtê bikî. Yanî heta ku tu bihesênî tê di selametiyê de bê ji guneha û ji neqenciyê. Lê wextê ku te xeber da ew xeberdan yan wê ji te re bê yan wê di elehiyê te de bê. Eger te xêr got, qencî got ew ê ji te re bibê başî. Eger te tişta guneh got ew ê di elehiyê te de bê. Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîseke dinê de dibêje carna şexsek zilamek wê gotineka ji razîbûna Xwedê bêje gotineke qenc wê bêje û wilo qelbê wî ne bi ser de ye yanî hema wilo got. Lê bi sebeb wê wê Xwe Teala dereceyê wî bilind ke. Yanî xeberdanekê dibêje û haya wî jê nîna. Ştixalîkê dibêje û li balê zaf yanî wilo sivik a. Lê ji ber ku ji razîbûna Xwedê gotiya wilo li cem wî wilo ne zêde tiştekî bi qîmet a. Lê Xwe Teala pê dereceyê wî bilind dike. Û carna însan heye wê gotineke ji xeyda Xwedê ji adiziya ku Xwedê pê adiz e wê bibêje û li cem wî zaf sivik e. Yanî dibê min ne tiştek gotiya. Yanî xeberdana guneh gotiya û li cem wî yanî wilo zaf sivik tê hesêbê. Wê Xwe Teala bi sebeb wê gotinê wî bike cehnemê de. A. Dîsa di hedîseke dinê de gotiye çi civateke ku lev rûnê, çi qewmekî komelek însan civatek lev rûnin û hêgo zikrê Xuda di wê civatê de nehatî kirin û jev bela bibin, ew civat bela bibê, her kes halê mala xwe, ew ser çi bela dibin, bêhneke pîs ku ji bêhna kelaşa pîstir bela dibin. Yanî ew civata ku bela bûya û di vê civatê de behsa Allah Teala nehatiye kirin, zikrê Xwedê nehatiye gotin, Ew ji ser bêhneke pîs ku ji bêhna kelaşa pîstir bela bûne. Bêhna kelaşa hûn zanin çiqa pîs a. Tê heywanek dimirê kelaşê wê tavêjin deverekê çolekê niwalekê heywanek li deverekê dimirê yanî ku miho di bere derbas dibe ji bêhna wê yanî çiqa pîs e miho îdare nake. Ha ew civata ku lev rûnê civata xwe derbas dikin Û hê zikrê Xwedê nekirine û ji wê civatê bela bibin, di wê civatê de behsa Allah Teala nehatibê kirin, ew ji ser bêhneke pîs ku ji bêhna kelaşa pîstir ew bela dibin. Û wexta ku civatek lev rûnê û behsa Xwedê tê de werê kirin di wê civatê de, ew li ser bêhneke wilo xweş ji bêhna miskê xweştir ew bela dibin. Fêm û gelê temaşevan. Û ew meclis roja qiyametê wê ji wa re şehdebûnê bidê. Heger meclisa qenciyê bê wê şehdebûnê bidê bi qenciya wa, heger meclisa guneh bê wê şehdebûnê di elihiyê wa de bidê. Ê wele di vê civatê de bê emriyeta hate kirin. Naxwe ji vê hedîsa çi hate fêmê gelî temaşevana tişta ku ne baş bê mo bihesênê. Îlla wextê ku mecbûrî bê benê. Xeberdan Her wekî ku Îmamê Xezalî dibêje çar qismê xeberdana hene. Îmamê Xezalî Xuda jê razî bê di kitaba xwe ya Ihyaul Ulumuddînê de dibê hinek axaftin, hinek xeberdan û ştexalî heye hemû xêr e. Sade xêr e. Ji xêrê pê ne tiştekî diye. Hinek xeberdan hene, hinek ştegalî hene. Sada zerar û guneha neqencî ye. Hinek jî hene hem feyda wê hem zerara wê heye. Yanî xêr jî tê de heye û zerar û guneh jî tê de heye. Û hinek jî heye ne xêr e ne zerar e. Ya ava ku sade zirar bê yan jî zerar jî tê de heye û xêr jî tê de heye. Evana divê ku em hûn nekin. Û ya ku pûç û keleba jî bê ne feyda wê heye û ne zerara wê heye. Wê jî me hûn nekin. Çima me o zemanê xwe tiştê keleba jî ve derbas bikê? Ma çi? A ewil ku hemû xêr bê. A divê ku em wê bikin. Naxwe dîsa rojekê Muaz ji bê ya Resulê Xwedê ma însan bi sebeb gotinê xwe dikeve cehenemê de. Yanî însanî ştegalîke gotiye bi sebeb wê ştegaliyê dikeve cehenemê de. Pêxember aleyhissalatu vesselam hey ma neketiyo. Ma yê ku însana ser rûyê wa tavêjê cehenemê ji tişta zimanê tiştê ku gotî pê be ma çî dî heye. Yanî bi vî zimanî gava te tişta heram û guneh got a bi sebeb wê tê bikeve cehenemê de. De ka îdiya mêzinê di va TikToka de bi saeta canlı yayına dikin Şev û ro hinek însan di canlı yayınê de na ji tişta heram pê va ti tiştî dî nabêjin. Şevê cana ji êvarî heta serê sibê, cana sibê heta êvarî di canlı yayınê de na tişta xêr nîna. Dev ji xêrê berda hemû tiştê guneh e, guneh. Ji tişta heramiyê pê ve weke van ê meşhûr ê navdar di TikTokê de ji tişta heramiyê pê ve ti tiştî dî nabêjin milyon takîpçiyê wan hene 10,000 20,000 însan di eynî wextî de di eynî weşana zindî de canî eynî de li wan temaşe dikin û ji xeberê fehş û çepal û pîs û heramî û guneh pê ve ti tiştî dî nabêjin û milet Ji wan re li çapikan tê, wan diecibênin û diyariya ji wan re dişînin. A bi sebeb va xeberdana ava navê hene cehenemê. Û yê ku ji wan re dibine alîkarvan û wan diecibênin jî. Belê. Carna gotin heye Xwediyê xwe dike agirê cehenemê de weke ku Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje. Pêxember aleyhissalatu vesselam di hadîseke xwe de dê dibêje tişta ku însanî berî wî dê cehenemê didone devê wî û ewretê wî. Yanî bi devê xwe tişta guneh bêje û bi ewretê xwe jî herê zinayê bike, xwe nêzî zinayê bike, avana wî dibine cehenemê. Di hedîseke dinê de Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye, Kî kefîltiyê bike, bibe kefîlê devê xwe, zimanê xwe û tiştê navbera her du lingê xwe, yanî azayê xwe ji zinayê dûr bike, muhefaze bike û bibe wekîl kefîltiya zimanê xwe bike ku bi vî zimanê xwe guneha neke û namûsa xwe biparêze gotiye ez jî kefîlê wî û cenetê me. Ez jî kefîlê wî cenetê me. Kesê ku bihesênê ew ê xilas bûyiye. Hesandin tiştê bi hikmeta lê yê ku hindik in zehf in. Yê ku dikin zehf hindik in. Di hedîseke din de Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye ma îbadetê herî hesanî sivik û sehl rehet ez ji we re bêjim li ser bedenê yanî tiştekî zehf sivik a lê xêra wê heye hesandin û exlaqê xweş di behsê de. Yanî tê tişta ku guneh bê tu naştexilî. Lê gava hewce kir tê biştexilî. Ew ku niha em li vê dirê diştexilin. Em ê xeberdana qenc û baş em ê bêjin. Allah Teala ev ziman daye dibe ku bi vî zimanî em dînê Xwedê, mesaja Xweda û pêxember em bêjin. Belê. Naxwe ji vê hedîsê hate fehmê ku xeberdana me jî em pê mesûl in. Rabbê alemê gotiya çi xeberdanê bike îllah reqîb û etîd. Ev melaîketê me nobedarê wî ne dinivîsênin. Ji vê hedîsê dîsa hate fêmê behsa qenciya li cîran e. Divê ku em jî cîranê xwe re me qenc bin. Di hedîseke din de Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê Cebraîl hengî şîreta cîrana li min dikir, li min dikir, li min dikir heta min zan kir min got ê bêjê îdî cîran warisê cîranî ya. Yanî gava cîran bimire cîranê wî yê bê warisê wî. Lê belê cîran nabe warisê cîran. Gava yek bimire zarwê wî dibe warisê wî. Zarwê wî, pîreka wî, ew dibe waris. Pîrek bimire mêrê wê dibe waris, zarwê wê, bavê wê, diya wê dibine waris. Cîranê wî nabe waris. Lê hengî behs kir, behs kir, min got qey wê bê êdî cîran jî dibe warisê cîranan. Roja qiyametê gelek cîran hene wê ên bi qirka cîranê xwe bigirin. Wê bê ya Rabbî havî cîranê ha derî li ber min girt, qencî ser min qut kir. Ez pê hewce bûm çûme ber deriyê wî deriyê li ber min nevekir. Derî li ser min asê kir. Derî li ber min girt. Wê roja qiyametê yên werê dawa heqê xwe jê bike. Yanî divê ku cîran ji cîranê xwe re xizmetê û alîkarî û qenciyê bike. Ma di ayeteke dinê de Rabbê alemê dibêje çi? Dibê feweylun lilmusallîn agir û ezab ji wan li mêşkerê ku ji li mêja xwe xafil in. Yanî li mêja xwe ne di wextê wê de dikin ya hineka dikin hineka nakin ha ji wayê wilo re cehennem ji wan re bê. Me de Rabbê alemê dibêje. Ê ka ku êdî bi timamî li mêjinekî êdî halê wî yê çawa bê. Me de cana dikê cana nakê. Yan dikê ji wextê wê derbas dikê dîsa Rabbê alemê wî tehdîd dikê. Dibê weyl ji wî re bê yanî cehennem jê re bê. Ê ka ku êdî bi timametî neke halê wî yê çawa bê. Êdî gelek kes cana dibê ne esil li mêja. Ê ya Rabbê alemê gotiya weyl ji wî re bê, ceza, cehennem, ezab ji wî kesî re bê ku li mêja xwe re sersar a. Yanî ne ku bi timamî nake. Ji wext derbas dike, cana dike, cana nake. Ha ji wî re gotiye ezab jê re bê. Ka êdî ku bi timamî neke êdî çawa ezab jê re nîne. Yani hadiseke dinê de Peygamber aleyhissalatu vesselam dibê müminê bawermendê kamil ê ku îmana wî kamil ne ew e ku êvarî ew wî têr bê û cîranê wî birçî bê heya wî Zanê ku cîranê wî birçî ye û jê re ne xema wî be û ew ji xwe re bi têrîtî razê. Yanî wextê ku tu zanibî îhtîyaciya cîranê te heye ew jî birçî ye û tî jî tî têr bê, tu têr şeva xwe derbas bikê bi têrîtî û cîranê te jî birçî şeva xwe derbas bikê ew ne jî mana kamil e. Sê qismê cîrana hene, sê qismê cîrana. Cîran heye ku heqekî wî stûmho de heye. Hinek cîran hene heqekî wî tenê stûmho de heye. Heqê cîrantiyê. Cîran heye ku du heqê wî stûmho de hene û cîran heye ku sê heqê wî stûmho de heye. Ew cîranê ku heqekî tenê stûmho de heye, ew cîranê ku kafir be. Muşrik bê. Cîranekî te heye ne misliman e, heqê cîrantiyê tenê stû wî de heye. Awa tê heqê cîrantiyê. Ji bo ku cîranê tê tê qenc bê. Tu nikarê zulmê lê bikê, tu nikarê zirara wî bikê, tu diziya wî bikê, xisara wî bikê, henekê xwe pê bikê, na. Cîran heye ku de heq ew kî ye cîranê misliman. Cîranekî te heye û misliman e. Hem heqê cîrantiyê stû te de heye û hem jî heqê îslamê ji bo ku misliman e du heqê wî stû te de hene. Û cîran heye ku sê heqê wî stû miho de hene û kî ya? Ew cîranê ku aqrebayê te bê, xweyê te bê. Heqê cîrantiyê, heqê îslamiyetê û heqê erebatiyê. Sê heqê wî stû miho de heye. Di hedîseke dinê de Pêxember aleyhissalatu vesselam bê wellahî îman naniye, wellahî îman naniye, wellahî îman naniye. Sê neqla wilo sûnd xwariya gotiye îmana wî ne bi timamî ye, îmana wî ne bi timamî ye, îmana wî nakamil e. Got ya Resûl ev kî ye? Ev kî ye vê got îman heqîl e, îman naniye. Got ew ê got cîranê wî ji belaya wî ne ewle bê, ne emîn bê. Yaw cîranê te gul te ne ewle bê. Cîranê te dilê wî ne rehet e. Ji te nê piştrast e. Yanî pişta wî yê ji te ne rast e. Li te wile nabê. Dibê ha zirareke min bikê, ha ziyaneke min bikê, ha bêbextîkê bavêje stû min, ha diziya min bikê, ha xisara min bikê, ha sirrê min bêjê. Yaw cîranê te li te wile nebê. Tu zalime got te bi heqî îman naniye. Îmana te de kêmayî û nuqsanî û zeîfiyê heye. Dibê ku cîranê te li te wile bê. Ya wilo bike ku cîranê te rehet karibê ji mala xwe herê. Ku bê wela ez karim îdî deriyê malê vekirî jî ez bihêlim. Cîranekî min heye zanim ku pişt min re wê xayintiyê neke û wê guhdarê mala min bê. Ji min bêhtir wê guhdarê mala min bê. Xwe bêne wê dereceyê ku cîranê te te ewle bê. Allah Teala hej vî cîranê halo jî dike ku cîranekî wî heye û zerarê û eziyetê diyê de û sebir bike li ser eziyeta wî. Yanî cîranê te te têşênê, eziyetê dê de, zulmê dê te, zulmê li te dike, neheqiyê li te dike û tu jî li ser wê eziyeta wî tu sebir bike, ha Xwe Teala hej vî cîranê wilo dike. Wê hej te bike. Heta ku mirin wa jeb qut bike, tu bimire yan ew bimire, hûn ji xwe re jeb xilas bibin, yan heta ku tu ji wê dê bar bike yan cîranê te ji wê dê bar bike. Sebir bike. Belê. Hedîsa ji vê hedîsê behsa cîrana ya sisiya behsa mêhvana. Goyê ku îman û baweriya wî bi Allah Teala hebe bila çi bike? Bila xizmeta mêvanê xwe bike. Ana gelî te maşevana mêhvan hûn zanîn kî ne? Ew ê ku yekî xerîb ne tu wî nas dikê ne ew te nas dikê di gundê te re di welatê te re derbas bû kes nîna û werê li mala te bibe mêhvan. Kesî wî nas li wa de re nîna û tu deriyê xwe jê re vekê. Ha ev mêhvandarî ha. Ne mêhvandariya ku te herê mala nasekî xwe, dostekî xwe û te herê berê. Ev jî mêhvandarî ya. Eva ku wilo xêra wê ne weke ya ku yekî xerîb di vî welatî re derbas bûye, di gundê te re derbas bûye û wî dî maye li rê maye. Wê êvarê Tu deverê wî nîn li guheriyê de û wî dî werê mala te tu deriyê xwe jê re vekî ha ev mêhvan tu mecbûr î deriyê xwe jê re vekî. Weke berê halo ev erebe felan tune bûn xelk diçûne karwaniyê. Mesela ji welatê me mesela ji Xelîla wê hene Binxetê, diçûne Cizîrê, diçûne Sêrtê. Ê heta diçûn du roja sê roja heftîkê di rê de diman. Wê hene aş. Wê herin ji vê dirê sewîla bibin wê a ji te re bêjin mewîja bibin dimsê bibin nav koçera wê bifroşin wî dî ji wê dê panîr û lolikê tiştê wilo wê bênin. Heta diçûn li cem wa koçera li konê wa koçera dibûne mêhvan. Dirê da li wa gunda li wa dibû êvar barê xwe sewalê xwe heywanê xwe li malekê diqulibandin û li wê malê dibûne mêhvan. Heywanê wa êm didanê û li wê malê Duman heta cana berf dihat, heftîkê du heftiya heta heta heyvekê li malekê bûne mêvan. Welatê Serhedê go berf go berf tê heta heyvekê berf nahelê. Hineka me bihîşte va îxtiyarê me go em çûne û berfê lê xistiya, berf hatiye wê êvarê rê hatiye girtin, heyvekê em li malekê bûne mêvan. Em xerîb ha, em heyvekê li wê dirê man. A mêvandarî ev a. Dibê ku wî mêvanê wilo em mecbûr in xizmeta wî bikin. De êdî ya hediya mêvan şev û rojek a. Yanî şev û rojekê em ê weke qedrê wî ji xwarinê ve ji xizmetê ve em ê zêde em ê bigirin. Sê roj û sê heta sê roja heqê mêvandariyê piştî sê roja Êdî normal weke ê malê bê me çi xwarina wê bidin da. Em ji bo wî ti xwarineka ozel, xwarineka wilo taybetî zêde tu ne mecbûrî çêkî. Roja ewil ev ya weke hediya wî ye gotê jê re bikê. Sê roj û sê şeva ev heqê mêvantiyê ye, piştî sê roja îda wa dî sedeqe ye ji te re. Wexta ku sê rojê te xilas Ne mecbûrî bê li wê dilê divê gotin nemînî. Îlla tê gotin destûrê ji xwediyê malê bixwazî yan jî xwediyê malê israr bike bê li vir ba. Zêdetir divê got tu wî nekê tengayiyê de. Tu xwediyê malê mezûrvanê xwe tu barî wî giran nekê û got tu mayî jî îhtiyac çêbû êdî divê got tu dawa îkrama zêde lê nekê. Xwediyê malê bê çi xwar, çi ji te re anî hûnê wê xwin û xilas. Mesela Rabbê Alemê behsa İbrahim pêxember dibêje çi? Dibê ya Muhammed we nebbîhum an zeyfi İbrahim. Ji wan re behsa mêvanê İbrahim bike. Wextê ku Xwe Teala hinek melayket jê re şiyandin, got ew melayket werin mizgîniya kurekî bidinê da. Emrê wî sedsalî wa bû, pîreka wî jî doran notî bû. Zarokê wa çênebûbûn. Xwe Teala melayket jê re şiyandin, mizgîniya kurekî dan. Û ji wê dê ku em ê herine ba qewmê Lût pêxember em ê wa bine hilakê. Ew Lût pêxember Xwedê Teala şiyandibû ji qewmekî re ku ew fiîla pîs a şenî dikirin ku zilam û zilama pev re pîsîtî û fehşatî dikir. Xwedê Teala Lût pêxember ji wan re şiyand dawa wa kire bal îmanê ve û dawa wa kir ku dev ji vê pîsîtiya xwe berdin. Ew pîsîtiya ku ti kesî beriya wa di dinyayê de di alemê de kesî nekiribû. Ewil wan kesa ew pîsîtî derxist. Û ha niha êdî dewam a. Ha niha di va TikToka de ê wilo pîs zehf in ê ku vî sinetî dikin, vê pîsîtiyê, vê fahşatiyê dikin û bi milyona jî miletê me ku divê em misilman wa teqîb dikin û vîdeoyên wa begend dikin. Hûn wa nas dikin, hûn wa dibînin gelê temaşevanê nehû cez nabê wa bêjim. Got em ê herin êdî melayketa xwe kiribû şiklê zilama de û hatine ba İbrahim pêxember got em ê çin qewmê Lut bine hilakê. Û em mizgîniya kurekî dine ta. İbrahim pêxember nizanîbûn got melayket in. Di şiklê însana de bûn, di şiklê zilama de bûn. İbrahim pêxember çû hemen wî alî malê û golikek qelew ji wa re biraşt û anî danî ber wa. Got de kerem kin bixwin. Ê melayket xwarinê naxwin, avê nabixwin. Xew ji wa re nîne, xwarin û vexwarin nîne. Zilamtî, pîrektî li cem wan nîne. Wextê got Îbrahîm pêxember dît got destê wa baskî xwanê venaçe, xwanê naxwin. Îbrahîm tirsiya got gelo ev ê hatine mala min xwanê naxwin, naxwe ji niyeteke xirab ve hatine. Tirsa, êdî melaîketa got netirsa. Got em Resûlê Rebbê te ne, Xwedê em şiyandina, got em mizgîniya kurekî bidine te û em qewmê Lût em bibine hilakê. Êdî pîreka wî jî li wî alî dengê wa kir. Got wey vê ecêbê ma çawa zarokê min ê çêbibin? Ez pîrekeka îxtiyar, pîr, emrê min yanî dora sedî wa ye, not salî û zarok heta niha neanîna û mêrê min jî îxtiyar bûye wê çilo zarokê me çêbin? Got li cem Rebbê te hesaniya û Rebbê alemê Îsmaîl pêxember da wa, pey wî re Îshaq pêxember da. Li gava Xwedê Teala bixwaze wê bidê. Û gamê herin qewmê Lut bine hilakê. Çûn birine hilakê. Ev qewmê Lut Ewil Xwedê Teala bi melaîketê xwe dengekî wilo mezin, deng bi ser wa dişiyan, qîrek, dengekî wilo bi ser wa dişiyan ku bi wî dengî mirin. Barana kevira bi ser wa de barand û bajarê wa serobino kir. Bajarê wa hilda û serobino kir. Ê ku vê fiîla pîs dikin, Xwedê Teala aha wilo wê ezabekî pîs wê bi ser wa de şênî. Ha niha di wa TikToka de em dimêzeynin gelî temaşevana hineke meşhûr in, hûn wa nas dikin, hûn wa dibînin. Kurik û kurik pevra pîsîtiyê dike, vîdeoke wilo kişandiye avêtiye hesabê xwe yê TikTokê. Beriya niha çendakê min mêzan 23,500 kesî ew vîdeo begen kiribûn. Yanî du kurika pevra Xwe lev nizam çi dikir, pîsîtî dikir. Yanî weke ku bê em hej hevdû dikin û 23,000 belkî niha çiyo 50,000 însanî ew begen kiriya. Du milyon taqîbçiyê wa hene, bi milyona taqîbçiyê wa hene. Gava diçine nava sûkê ew pîslik got çine nava sûkê xelk wa dibînin ya wilo keyfa xwe ji wan re tênin. Bu ara vîdeo dikişênin bê ka selfîkî bi hev re bikişênin. Yaw însanekî ku Xwedê jê re gotiye pîs a. Fiîla pîsîtiyê dike. Tu çawa selfî pê re dikişênî? Tu çawa vîdeoyê pê re dikişênî? Ma ana yekî ku li cem dewletê mehkûm bê. Dewletê gotibe ev terorê min a. Tê her dewletê dinyayê teror na xwe çêdikin. Dibe ev terorê min e. Yekî got li cem dewletê teror bê. Dewletê gotiye ev teror e. Teror ne teror me ne tijê de. Dewletê gotiye teror. Tu wî kesî tu li derekê bibînî û tu fotrafekî vîdeokê tu pê re bikişênî. Dewlet jî wê te kê hevalê wî an na. Dewlet wê were qirka te bigirê an na. Wê be yaw evê ha terorê min a. Te çima çiwe pê re fotraf kişandiye na xwe tu jî hevalê wî. Yê were te jî te ceza bikê te kê hepsê de. Yaw Rebbê alemê dibê ev însanê halo ku zilam û zilam wê pîsîtiyê dike. Pîrek û pîrek wê pîsîtiyê pevre dikin. Gotiye însan ne xirab in, ji rê derketî ne. Tu çê pê re fotraf dikişênî, vîdeo dikişênî, selfie dikişênî. Hemû gelî temaşe man. Wê Rabbê alemê gava ezab şiyan wê ne bi serê wî kesî tenê de dişênî. Ew milyon takîpçiyê wî ku vîdeoyê wî begen dikin a wê ji wan re jî wê bela bişênê. Û ew ê ku mane bêdeng Bêdeng mane wê Rabbê alemê ji wan re jî ezab bişêne. Mane ji xwe şiyandiye. Xwe Teala bela me daye ma. Ma evqa herb û kuştin û filan û belayê ku bi ser me de tên ma ne ji bo hal wê ye. Me ji qanûna Allah Teala me dev jê berda, me çû xwe bi qanûnê Ewropayê girtin, pîsîtî û fehşatiya wan me anî, qanûn û nîzamê wan yê beşerî me anîne nav xwe, qanûna Allah Teala, Quran û Sunet me di nav xwe de avêt, îdî lewma Rebbê alemê ha vê zulmê û vê kuştin û herbê ji nav me xilas nake. Ev cezayê me bi xwe bi xwe didê me ku em pev ketine. Wê Xwe Teala zalima êne ser serê me. Belê. Di hedîseke dinê de Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê qencê xwarina ew e ku zehf dest bi ser de herin. Yanî gelek kes li dora wê sifrê, li dora wê xwarinê li kom bibin û gelek dest bi ser wê xwarinê de her û werin. Ne yek bi tenê xwarinê nexwê. Bila Mesela di malê de ehlê wê malbatê zarok û malbat, dêwbav, jin û mêr û zaro û dêwbav li wê derê kalo pîrê hemû li dora sifreyê bila kom bibin û bi hev re bila xwarinê bixwin. Bêhtir bereket wê di xwarinê de bê. Ne ku her yekî ji xwe re bi tenê xwarinê bixwê. Kalo pîrê bi tenê em xwarinê didine wan. Em ê bila newine ser sifrê. Îstiraheta me xira nekin. Em xwarina kalo pîrê bi tenê didine wan. Bereket di wê xwanê de nîne. Heta kalo pîrê ji xwe ne li cem me ne. Bavê xwe, diya xwe, kalê xwe, pîra xwe ji xwe em nayêne cem xwe, em em naçine cem wan. Em ê bila îstiraheta me, huzura me xira nekin. A bi tenê di malekê de ne. Yan em wata bêjin huzursiz ev yê. Ya bila hemû li bi kom bibin. Mêvan bila hebin. Ser wê sifrê xwe dest sere herin werin bêhtir bereket dikeviyê de. Go me go mêvan, mêvanê xerîbê go ne tu wî nas dikê ne ew te nas dikê hatiye derbas bûye di wî gundê te re û kesî wî nîne go lê bê mêvan û tu deriyê xwe jê re vekê. Ha em mêvan. Ev a diyê go halo em diçin em diçin em hala nasekî xwe filanekî xwe ew ne wilo mêvantiya go ev bas dikê. Benê. Gelê temaşevan em ê li vê derê weşana xwe ya zindî bi dawî bikin a Facebookê. Lê belê em ê TikTokê berdewam bikin înşallah. Li qusirê nemêzên pirsê wê jî çêbûbin. Me lê nemêzandin em ê halê mêzênin. Van hevalê got selam li me kirina. Em bê aleykum selam. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê temaşevana em mesela li İzmîrê qewimî heya min jê nîne ez nizanim. Ez ê niha nû ji bo dibihîzim. Çi li İzmîrê qewimî ez nizanim. Erê. Televizyona min nîne ez xebelera naşopênim û li ser Facebookê wa jî min tiştek hê min nedîtiye. Heya min jê nîne nizanim. Lê werhasil çi dibê bila bibê. A niha nizanim çi qewimiye. Lê ez ê vê bêjim. Gava İslam ne hakim bê. Qanûn û nîzama Allah Teala, şerîeta ku Allah Teala ji me re şandî, ha ev anayasa, ev Quran wextê ku ne hakim bê, wê her texlît, zulm û neheqî û pîsîtî û fahşatî û çepelî û tiştên ne li rê wê çê bibin. Ya ku ev Quran hakim bê, zû bi zû tiştek çênabe. Weka gava ê şofêr bê, tu şofêr bê. Şofêr vê erebê baş wê û di cadê de quralê trafîqê pêk bênê zû bi zû qeza çênabin. Lê got ne şofêr bê û herê ser wê erebê û ne quralê trafîqê pêk nênê wê zaf zerar û qeza û kuştin û felan wê di wê de çêbibê. Erê ha yê şofêr jî car carna xeta dike lê hindik xeta. Şofêr heye di 20 sala de careke tenê xeta kê dike yan na. Salê carekê xeta kê dike yan na. Lê yê got ne şofêr bê di eynî deqê de di eynî saetê de wê xwe jî bêhlakê û hineke din jî malka we xerakê. Hay qanûna Allah Teala ev şerîet wextê ku ne hakim bê Quran û sunnet qanûnê dewletê anayasayê dewletê wextê ku ne li gorî Qurana Xwedê kîtaba Xwedê bê qanûnê beşerî bê layıqlık bê demokrasî bê komünîzm bê sosyalîzm bê wê her tim tiştên ne rê wê çê bibin. Zulm wê çê bê, bê edaletîtî wê çê bê, pîsîtî û fehşatî wê çê bê, neheqî wê çê bê, her xirabî wê çê bibin. Ebqa îro ti xirabiyê ku di dinyayê de hene, sebebê wê a ji bo ku me ev Quran me terk kiriye. Îro li ti dewletê dinyayê ev Quran nebû anayasa, nebû qanûn. Layıqlık, demokrasi, komünizm, sosyalizm, ilmanî, şiyuî û qanûnê beşerî bûne hakim. Hemû gelî temaşevana. Gelî temaşevana bimêne di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.